Di meha Remezana pîroz de hemî xêzan li demê berbangî xwarin û vexwarinên zêde amade dikin. Ji ber ku bi dirêjahiya rojê bi rojîne û mezaxtineka mezin di meha Remezanê de diête kirin bê ku wekû pêdivî mifa ji vê mezaxtinê bihête wergirtin û ev zêde xwarina dihête amadekirin jî bi îsraf diête hejmartin. Bi gotina aborînasekî jî ku ev çende kartêkirinê li aborê giştî diket lewma fere xêzan xwe hişyar bikin. Heger em aborê xêzanê kom keyn evê bermayekê dimînîtin ji aborî derbixîn dirêjiya 30 rojê di Remezanê îhtîmala dê nîv moçê fermanberekî bîtin. Ji ber hindê jî bi dîtina min gelek ya pêdiviye mezaxtî xwe kêm bikin dergehê xwarin û vexwarina hindê dirust bikin hindê hindî şanê di me de bît bixwîn. Hem bo tenduristî baş e hem bo berîkê û dahatî jî baş e. Ev eş rayekî baş. Dayê duwê bi rastî bila li bîra me bîtin xelkekî hejarê hey xelkekî kêm derametê hey ev rûke pêşmergê li berûkê şerê heyn. Îhtîmala çavê xelkekî li pariyekê naniye yê paqij bixotin. Bila ew xelke li pêş çavê me bîtin. Destê xwe bigirîn hem em dê xwe rewşenbîr kên vî vî biyavî de hem ji tayê tenduristiyê ve baş bîtin hem parê me û dahatê me jî kartêkirina xirab lê nabîtin. Welatê jî vê çendê bi guneh li qelem diden û dibêjin, nek tenê li meha Remezanê belku pêdiviye li her demekî xêzan dihişyar bin û li dîfrêja endamên xêzanê xwarin bihête berhevkirin. Xwedê tiştek xelet e. Ewil tişt bibêjin Bismillah Rahman Rahîm. Innel mubezirîn kane ixwanü şeyatîn. Tiştê tevdîr gelek ne baş e. Îslam me jî qebîl nake bo vê tevdîretê. Zanî çawa gelek jinêkê heyin rastî yanî zadî zêde zêde ji hedê xwe çêdikin. Tiştek xelet e ev e. Xwarina zêde remezan bit ne remezan bit îsraf et bite heram e. Yanî heram e guneh e çênabitin. Û heke tu biçî heqîqetê jî wextê fitarê wî zadê zêde hendê çêdikin herikekê poyekê basît dê xwe zêdetir ne. Yanî bes nefsa xwe pê biçekê têr key. Dihête zanîn ku heyama du sala ye Herêma Kurdistanê dê gelek qeyranan de diborît û ev çenda dihête kirin jî ku têçûnên berdewam in li ser zêdemezextin di xwarinê de kartêkirinê nerênî li ser aborê xêzanê û civakî bi giştî heye. Lewma fere hemî tak dê hişyar bin û xwedîr bikin ji vê diyardê. Têlê Reşîd Kanalê Badînan.